Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbî ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêra tên, ser çavara tên, ehlen we sehlen. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Havalna selam daya, em ji bo wa jî dibêjin ve aleykum selam, ser çavara. Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevana. Belê kerem kin êgo bixwazê. Selamu aleykum apê Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ser çavaratî. Tu çawa yî tu baş î? Baş in canê wisa bê hûn çawan hûn jî baş in rehet in înşallah. Em jî baş in spas dikim ser û çavê te nêşe apê Seyda. Evet, evet, Xwedê size razî bê. Tu ji kû de yî? Ez li Diyarbekirê me apê Seyda. Kû da Diyarbekirê? Nava Diyarbekirê. Merkeza wê. Ser çava. Ser û çavê te nêşe apê Seyda. Ser çava. Kerem kem go pirsê te hebin kerem kem. Ez ji Mêrdînê ma Kerboran Xelîla. Gundê Xelîla. Kerboranê. Ser sera ser ser çava. Pirsê min Kerem kem go. Wala pirsê min tune min got ez li te bipirsim apê Seyda. Ser çavê min e ehlen we sehlen. Xwedê ji te razî bê. Ser û çavê te nêşe apê Seyda. Ê de baş e. Ê de ka ez ê pirsekê ji te kim. Bibêje. Kelîma şehadetê dikare ji me re bêje bila xêra te bê. Kelîma şehadetê Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Erê aferin. Mana wê çi ye mana wê? Mana wê dibê ez şahidlih dikim kî Xweda tek e wekî di îlah tune. Ew car jî dibê ez şahidlih dikim ez şehadetiyê didim Muhammed Resulê wê ye elçiyê wê ye. Aferin wela te maşa te zaf xweşik û spehî got. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Mana îlah çi ya? Yê ku mo emr û fermanê wî qebûl bike. Yanî ji Allah pê ve em taat û teslîmiyetê ji tu kesî re nakin. Qanûn û nîzama ku ji me re şiyandiye ev Qur'ana pîroz em wê tenê qebûl dikin. Ti qanûnekî, ti nîzamekî, ti sîstemek, ti anayasake din ku zidî vê anayasayê bê em îtaat û teslîmiyetê jê re nakin û serê xwe jê re natewînin. Mana wê ev e. Fêm bû? Yanî îlah, îlah wekî din jî îlah heye ema îlahê heq yek tenê ye. Ha! Zaf, te zaf xweşik got. Îlahê sixte zehf in, yanî ji xeyrî qanûna Xwedê ê ku qanûna çê dikin zehf in, ji xeyrî Allah Teala ê ku. Lê belê wana îlahê sixtena ma red dikin, înkar dikin, em îlahtiyê ji Allah tenê re qebûl dikin. Erê wele, te zaf xweşik got. Aferin. Ha, çimkî çimkî çima dibe îlah? Yanê Nemrûd jî haşa haşa digo ez îlah im. Firewn jî digo ez îlah im. Ha, ha. Û niha jî û niha jî îlahê sixte zaf in ê ku qanûnê beşerî çê dikin. Evane hemû îlahê sixte ne em ji wan re dibê la. Yani la ez qebûl nakim. Baş e. La ilahe illallah. Eynî werê apê Seyda. Saeta te xweş be înşallah. Ya te xweştir. Xwedê me ji aqil û fehm neke. Me dîn û îman neke înşallah. Amîn. Ey de baş e. Me şaş neke, me fahş neke. Me ji aqilê feriya neke înşallah. Amîn. Pirsê te yî tu bibêje, pirsê min tune wele. Taxût, taxût çi ye? Dikanê mana taxût jî ji me re bêjîn. Taxût. Te bihîştiye heta niha? Welle min nebihîstiye apê Seyda. Taxût ew jî eynî mana weke îlah. Yanî ê ku qanûna Allah Teala vê şerîetê, vê anayasayê qebûl nake û ew ji xwe re anayasakê çêke û berê însana bide wê anayasayê jê re tê gotin taxût. Divê ku em wa taxûta red bikin înkar bikin. Eynî Fîrewn jî taxûtek bû. Xwedê Teala ji Mûsa pêxember û Harûn pêxember re got, Her neba Fîrewn înnehu taxa lewra Fîrewn tuxyanî kiriya yanî ji heddê xwe derbas kiriya. Yanî tişta ku ne heqê wî ya kiriye heq ji xwe re. Heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ya û wî heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê dabû xwe, êdî Xwe Teala got wî heddê xwe derbas kir, herin jê re bêjin bila îmanê bi min bênê. Erê. Yanê yanê ji çizgiya şerîatê tu derbikevî te fehm kir tu ji wan re dibêjî herhalde. Erê. Taahhud. Erê, eyn wisa ye. Xwedê Teala me ji îman û Quranê neka bê seyda. Amîn. Divê ma Belê Xwedê ji te razî be ser çavan hatî. Oxir be ji te re. Ser çava. Ser û çavê te ne çavê seyda. Ahlen we sehlen. Divê ev li vê derê xwe ke me gotiya divê ma destmêja dev çilo çêdibe min fêm nekir 47 Ya tu destmêj be te avê li devê xwe werdê roja te xira nabe. Kerem ke ser çava. Ê go kamerayê bişêne ji me re bila bişêne. Hevalê Musa. Hevalê Musa kerem ke kamerayê bişêne. Hevalê Musa. Kerem ke kamerayê ji me re bişêne. Hevalê Cîhan. Belê kripto para herama. Hevalê Memê divê tu ji kîjan gundê? Ez ji gundê Kerboranê Xelîla bajarê Mêrdînê me. Herêma Torê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Halo merhaba. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Çawan baş in? Xêr hatin. Tu ji ku deyî? Ez ku me ez Mûşê me tu ji ku derê? Ez ji Mêrdînê me, Mêrdînê, bajarê Mêrdînê. Wey ser çava xalo tu ji aliyê me yî. Ser çava ra. Kerem ka, min got pirsê te hebin kerem ka. Fermo. Ya ki keşfeta min qapat bûye, keşfeta min venabe çi kim? Ha, tê çi bikê? Erê erê. Keşfet xira bûya tê keşfetê çawa tê çêkê. Ku min ew zanîbana min ew zanîbana min ê ewil min ê vîdeoyê xwe hemû tê xisana keşfetê de. Bila van fenomenê pîs ê fehş û çepel vanê TikTokê ku tiştê heram û çepel û xeberê pîs davêjine te min ê ewil keşfeta wa îptal kiribana min ê xwe kiribana keşfetê de. Tu kîjanê dibekê ewil vanê pîs û çepel a tê de ne. Erê. Ka bêje kerem ka pirsê te hebin. Kerem ka pirsê xwe bika. Pirsê min tune. Ez ê pirsekê ji te kim. Misade bike ez ê pirsekê ji te kim. Kelîma şehadetê dikare ji me re bêje. Kelîma şehadetê. Ez zanim, dikarim bibê. Ama na na nikarim bibê. Na müsait. Çima tu nikarî? Ji bo yî çi? Hala ez na müsait im. Ya her wextî min ho müsaîd im. Her wextî dikarî kelîma şehadetê bênê. Hala wele na müsait im. Ne müsaîd çi ya? Ez na dinim zanê. Ji bo yî. Tu bi cenabetî, tu bi cenab, ce, insanê bi cenabet jî karê kelîma şehadetê bênê. Qey tu bi cenabetî? Na na xalo tiştê sad be. Em em Ya mesela yani hinek cana dibêjim xelk dibê ya dibê belkî ne müseîd e ya pîrek di heyza de jî bê, pîrek cenabet jî bê, zilam bi cenabet jî bê, karê kelîma şehadetê bênê, karê dua bikê, karê selewata bidê, karê zikir bikê. Gelek caran ji pîreka dipirsim em dibê pîrek têne weşana min e zindî. Ez ji wan dipirsim xelk dibê yaw dibê belkî na miseîd e. Yaw ne miseîd çi ye? Ne miseîd bûna kelîma şehadetê nîne. Erê gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja xêra xwe parve bikin. Erê em Wala wî dernexist ew ji ber xwe derxist. Kerem key got qemerayê bixwazî bila werê. Ser çavara aleykum selam ehlen ve sehlen. Hevalê Mustafa ser çavara. Ser çavara ehlen ve sehlen. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Neka kerem kin pirsê xwe ez ê niyet Ya dibê ez niyeta xwe beynim lê ez rojî negirim ma çawa ye? Ya tu dixwazê niyetê bêne tu dixwazê niyetê neyne got tu rojî negirê guneh e ji te re. Amanê can. Aha hocam gel. Hocam selamünaleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam gençleri görüyor musun hocam? Bunlara bir vaaz bir gözlerini seveyim. Bunlar ne olacak böyle ya? Allah. E, nerelisin? Nerelisiniz? Aksaraylıyız hocam. Nereli? Anlamadım hocam. Nerelisiniz? Aksaray hocam Aksaray. Aksaray. Hocam vallahi Şimdi bu bu gençler hepsi ne yapıyor öyle? PUBG mi oynuyor? Oyun mu oynuyor? Ne yapıyor Hocam, oynuyorlar? Hepsinin telefonunu göstereyim bak sana bak PUBG. Hocam bak PUBG. Hocam, Allah Allah. Subhanallah. Hocam Subhanallah. PUBG. Hocam PUBG. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam PUBG. Ya Hocam PUBG. Bunlar E, böyle normaldir. olacak hocam. normaldir. Yani normaldir. İslami eğitim olmadıktan sonra Sıfır sıfır İslami eğitim sıfır. İşte böyle olacak. Ya bu neyden kaynaklanıyor? Onların suçu değildir. Suç onlarda değildir. Bu gençler en azında lise mezunu, üniversite mezunudur. İlkokuldan üniversiteye kadar okuyorlar, okuyorlar. Fakat İslami eğitimden uzak. Hocam Devlet onlara İslami eğitim vermediği için işte netice budur. Devlet İslami olmadıktan Aynen sonra öyle hocam. devletin anayasası, kanunları Allah'ın kanununa zıt olduğu için laiklik, demokrasi, beşeri, beşeri sistemler hakim olduğu için işte gençlik gençlik eser netice bu olacak. Mesele budur. Onların suçu değildir. Evet, tamam. Haydi Allah rahatlık versin. Siz meşgulsünüz. Ne haydi? Esrar eroin gibi olmuş. Bu telefon telefon şey e, oyunları esrar ve eroin gibi olmuş. Daha iyi Allah rahatlık versin. millet millet mallaştı hocam. Wadid gelî temaşevana. Mesela heya vaş tit tiştînîne. Hana nihde heb zarok ew genç li wê derê bavê wan werê wê derê heya wan jê nîne got bavê wan ketiye hundirû da. Bavê wan wê werê wilo dirêjkirîna ji ber bavê xwe ve narabin. Nizanin got bavê wa ya. Edeb tune, heya tune. Ji edeb û terbiya İslamî dûr in, mehrûm in. Lê belê nesûncê wa ya. Watê got ji ana sinif, ortaokul, lîsa, üniversite, dersxane, televîzyon, çizgî fîlm. Avana hemû eğîtîma İslamê di bin kontrola İslamê de dizî fîlm û televîzyon, yayîn, program çêkirivana ev genç wê nediviye halî de mana. Delva dizî fîlm ya mêzêna. Li va Türk sineması ya mêzêna. Li va tiyatro programlarî mêzêna. Li va yetenek ew şovayir ew programê televîzyonê mêzêna hemû ha wilo xorta hişê wa aqlê wa bi wî tiştî ve girê didin. Mesela ev e. Ya dibê tedawiya dinan em ho çê bikê ma rojiyê xira dikê an na. Ya tu dinanê xwe rakê û xwîn jê werê û ew xwîn herê qirka te rojiyê xira dibê. Ya dibê ez jî bi rojiyê bûm ez jineka xeyîdî ma rojiya min xira dibê an na. Ya rojiyê xira nabê. Na rojiyê xira nabê. Lê belê xêra rojiya te hinekî jê çû. Ya terawîh, mêja terawîha tu dixwazê heşt rikata bike, tu dixwazê deh rikata bike, tu dixwazê 20 rikata bike. Îdî keyfa te çilo xwazîm. Ya hava dibê ez şivan me nikarin rojî bigirim. Ya şivan jî karin rojî bigirin. Çawa nikarin ya? Ne vayê me, me şivan jî dîtina, me gavan jî dîtina, me înşaatçî jî dîtina, ê ku çûne paleyiyê. Em ên aha vayê li gundê me kalê sedsalî heye û yî nexweş e û rojî digirê. Ew çawa digirin? Belê hevalê Mêrdînê ser çavan re ji bo va diyariyê te. Gelê temaşevana bi xêra xwe wilo car carna du cara telîka xwe li ekranê bidin. Du cara telîka xwe li ser hev li ekrana telefonê bidin. Bila temaşevanê me zêde bin û em têkevne keşfetê de. Gelê temaşevana de haydê bila xêra we bê. Em ê niha qedereke dî em ê li ser Facebookê jî weşana zindî vekin gelê temaşevana. Em ê di Facebookê de em ê wê jî canî yayînê çêkin. Hevalê Mistefa ser çavan re ji bo diyariya te luqmê te. Ya însanekî bi rojî bê xebera bikê rojiya wî xira nabe lê xêra rojiya wî dişewitê diçê. Mesela hevalê Weysî dibê ez di înşaata de dişixulim ez rojî digirim lê hostê me naşixulin. Mesela êgo kar mesela êgo rojî bixwazê bigirê vayê êgo digirin hena. Hevalê Serdar got zilam pora xwe boyax bike bi boyaxa reş guneha lê bi hina zer bê a sor bê ne guneha. Hevalê Firat gava min ho di TikTokê di tiştê qenc û baş bike ma çima ne caiz a? Belê dibê ma parfum rojiyê xira dike an na? Na bi parfumê rojiyê xira nabe. Ser çavare moderatora ma. Aleyküm selam. Wala girî temaşe wan ma nikarim hemû kesî bikime moderator. Yani moderator hene têra xwe. Bi parfûmê malmêj çêdibê yan çênabê? Ya got di nava wê de alqol hebe alqol. Û tu bi xwe ve bike çênabê. Lê dûrî xwe gava te parfûm bi xwe ve kir dûrî xwe bavêje. Bila wilo şilatiya wê bi te ve nebe û bila wilo dûrî te be ew alqola wê bi te ve nebe înşallah ew alqol difûrê diçê diçinabê. Ser çavaran mesela. Gelê temaşevana qedereke dî ez ê li ser tik Facebookê jî ez ê weşana zindî bikim înşallah. Du dünyayê heçî rabê feqîr û şêx û axa bê ji ber mirinê xilas nabê di şerq û di xerbê de. Ya heval divê el ber behrê me, li ber pîlajê me, tûrî ji pêr me ve dikevnê de ma çawa ye rojiya me xirat biyane. Yaw Xwedê ji te razî. Tu sibê heta êvarî tu bi çavê xwe li wan rûta dimêzênê tu zinaya bi çav dikê û tu di nav wa de dimênê heram e guneh e. Derkeve ji wî îşî. Di wî îşî de xêr û bereket tune ye. Ew pere heram in. Tu di wir de dişixulê di nav wa turîsta de, di wa pîlaja de hemû rût û tazî weke heywanan a, edeb tune, heya tune, namûs tune, weke deyûz û bênamûsan a. Di wir de nemêne. Perê te di wir de ew pere xêr û bereketê de nîne heram a. Erê, çênabê di wir de. Rebbê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Însanê ku di wa devera de bê îllah î bi zinayê ve ye. Yanî zinaya çav, zinaya bi dest heyî çêdibê. Êdî peyra ne mimkun e zinaya dî jî wê çêbibê. Îmkana wê tune ye ku zinaya dî jî çênebê. Agir û benzîn li cem hevdû çênabin. Tu li zarokekî re jî bêjê wî fêm kê. Agir û benzîn li ba hevdû çênabin. Agir û balût li cem hevdû çênabin yaw. Heya nîne fêtî tune dwa. Yaw erê gelî temaşevana. Gelî xwişk û birayên hêja. Erê erê em ê niha li ser Facebookê dengê torê. Em ê inşallah di wê de dijî weşaneke zindî çêkin gelê temaşevanan. Ya dibê ku em rojî bigirin û em li mêj nekin ma çawa ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و پسن هر جوی الله ربن گو رب عالم یا صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر مبن سید و سرور و ریزان و سروک می محمد بی علیه الصلاة و سلام و li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşewana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin vê bernameya me, vê weşana me heya zindî. Em li ser TikTokê jî vê weşana ha xwe zindî çêdikin gelî temaşevana û li ser Facebookê di dengê torê de em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin Xwedê Teala xêra we qebûl bike Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevan em hêvîdar in ku hûn ê vê weşana zindî parve bikin bila temaşevanên me zêde bikin. Belê. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevala silav me kirina. Kerem kin gelî temaşewana. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Pirsê we hebin kerem kin. Ya ev hevalê ha dibê em li ber behrê li ber denizê em dîwara çêdikin. Ya şixulandina xebata di wa deverê wilo de heram e guneh e. Tu li ber wa otêla, li ber wa pîlaja tu îş û kar bikê ew îş guneh e, heram e ji wê dê derkeve. Di wa de de îş neka û ji xwe li wê dirê çavê te bi wa turîsta, wa pîrekê rût û tazî, wa zilamê bêedeb û bêheya rût û tazî derdikevine va dire de heram e guneh e. Dibê ku tu li wir nemêzî. Hevalê Mûsa, tu niha ji min re qemerayê dişenê qusûrê nemêzî ez niha nikarim te qebûl bikim. Hevalê Mûsa, piştre înşallah ez ê qebûl kim. Ez niha di Facebookê de jî ji bo ku weşana zindî çêdikim ez nikarim niha mêhvana li ser TikTokê qebûl bikim. Înşallah ku me Facebook girt Em ê mêhvana li ser TikTokê em ê qebûl bikin. Gelê temaşevana. Ya eva ha dibê em kuafêr em axê li muşteriya dikin ma rojî xira dibê em na. Ya rojî xira nabê. Ma ne ax weke demûşekê ya zemqekê ya bi ruwa ve dikin deqene wan muwahilkê. Yani ew ya rojiyê xina nake yani. Lê ev heye ev kuafêrê pîreka gelî temaşevana. Ev kuafêrê pîreka. Hine diçin pîrek li cem wa mûyê laşê xwe jê dikin. Navbera kabok û navikê xwe rût dikin û ew kuafêra pîrek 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 li cem hevdû xwe rût û tazî bike heram e guneh e. Navbera kabokê û navikê pîrek jî nikarê li cem pîrekê vekê. Pîrek li pîrekekê mêzênê navbera kabok û navika wê heram e. Çê nabê. Erê. Gelê temaşevana xêra xwe parve bikin. Belê hevalê Weysî pirsê dibê ma ê go rojî negirin bo xwarinê bidê wa guneha an ne. Belê însanê go bê mazeret, bê uzur rojî negirê û tu jî alîkariya wî bikê, xizmeta wî bikê tu jî şirîkê gunhî wî. Rojî nagirê tu jî alîkariyê pê re neka. Mesela mêrik bê mazeret rojî nagirê bila jina wî xwarinê jê re çênekê. Wekî ku mêr rojiyê nagirê, bila jinik xwanê jê re çenekê. Ha wextê ku wî dî bezê lêxim. Gava zanibê ev pîrek zanibê wê zilamê wê lêxê, îşkencê wê lê bike îdî hingî mecbûrî xwanê çekê tu guneh jê re nîne. Erê. Ser çavar hatin ehlen we sehlen Xwedê ji we razî bê. Gelê temaşevan bi xêra xwe parve bikin. Vê weşana me ya zindî parve bikin înşellah. Em îro li ser dengê torê û li ser TikTokê em vê weşana ha zindî çêdikin. Gelî temaşevanan. Xwedê ji we razî bê. Li ser TikTokê qemera ji me re dişên û qusûrê nemêzên. Em niha nikarin qebûl bikin. Got me Facebooka xwe girt înşallah em ê berdewam bikin. Gelî temaşevan hinek ayet ji Qurana pîroz di derheqê îmanê de şertê îmanê çi nin? Em ê Di derheqê wa de hinek ayetan em ê înşallah bi bîr bênin. Şertên îmanê me got şeş in. Yek jê baweriya bi Allah Teala. Ya di dua baweriya bi melaîketê Xwedê. Baweriya bi kîtabê Allah Teala. Baweriya bi pêxemberê Xwedê Teala. Baweriya bi roja qiyametê û baweriya bi qederê. Divê ku em îman û baweriyê bi van her şeş tiştan em bênin. Fêm û gelê temaşevanan. Êdî heta ku ev îman were qebûlkirin ji vê îmanê re hinek şert hene. Ji vê îmanê re hinek şert hene. Aha, gelê temaşevanan. Şertê ewil dibê ku di îman û baweriyê de şek û şubhe tune bê. Guman, şek û şubhe dibê ku tune bê. Îmaneke ku tê de şek û şubhe hebe ew îman pûç e. Îtîbar pê nayê kirin. Li ba Allah Teala ne meqbûl e. Fêm bû? Mesela Rabbê Alemê lewra dibêje çi? Sûretê Yûnis ayeta 94 a. Rabbê Alemê dibê Bismillahirrahmanirrahim leqed caekel heqqu ya Muhammed muheqeq ji te re heqîqet ji te re rastî hatiye ji te heq hatiye. Min Rabbîka ji cem Rabbê te ve. Ji teref Rabbê te ve heqîqet ji te re hatiye. Ê naxwe Fela tekûnenne minel mumterîn Nebe ji wan kesê ku di şek û şubhe û gumanê de ne. Bila şek û şubha te û gumana te bila tune bê. Û di ayeteke dinê de Rabbê Alem Sûretê Hucurat ayeta 15 de dibêje çi? Dibê înnemel mu'mînûn Muheqeq bawermend kîn in? Ha ev in. Yanî şertê bawermenda ê got bê îman û baweriya me heye. Şertê bawermenda çi ye? Ellezîne amenû bîllahî Ew ê ku îmanê bi Allah Teala tênin. Wa Resûlîhî îmanê bi Resûlê wî Muhammed aleyhîsselatu wesselam tênin û summa piştrî vê îman û baweriya bi Xuda û pêxemberê wî lem yertabû got ti şek û şubhe çênekiribin, şek û şubhe ji wan re çênebûbê. Naxwe ku bi vê îmanê re şek û şubhe hebe, ew îman qebûl nabe. Ev şertek. Îman anîbin bi Xuda û bi Resûlê wî û şek û şubhe bi wan re çênebû ev di do. Ya sisiya, Wecahedû bi emwalihim we enfusihim fî sebîlillahî û bi malê xwe, bi nefsa xwe di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kiribin. Ji bo hakimiyeta dînê Îslamê, ji bo hakimiyeta qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala xebat û berxwedan kiribin. Ha weke niha ev ev waaz û sohbeta ku em li vê dê dikin ev jî xebateke, cîhadeke ji bo çi? Ji bo pêşketin û hakimiyeta dînê Îslamê. Haûlaîke humus sadîqûn. Ha ê ku rast in, di îmana xwe de rast in, ha ev in. Divê ku şek û şibhe pê re tune bê. Ev şertek. Em wilo kin dibirin gelî temaşevanan. Bi xêra xwe parve bikin. Em ê niha li pirsê we jî car carna mêzên. Bi xêra xwe parve bikin. Mezê gelî temaşevanan. Însanekî ku bi xwesteka dilê xwe xwe bi cenabetî bike rojî xira dibe lê bê xwesteka dilê xwe bê xwesteka wî mezê însanekî di xew de biro raza bê biro razaha bê û di xew de bi cenabetî bûbê ev ne bi xwesteka wî ya. Hingî cenabetî çê bûa rojî xira nabê lê wextê ku bi riza û xwesteka xwe bê hingî ew bi cenabetî dibê. Şewa wextê ku êdî zilam di biro, bi rojîtî, di heyva Remezanê de bi rojî têkilî û tealeqa cinsî bi pîreka xwe re bike ji xwe ew rojî xira dibê wê wê rojê ji xwe qeza bike ev yek û cezayê wê wê deh heyva li ser hevdû jî Deh heyva li pey hev bê navber û bê qutbûn wê rojî jî kefaretê wê wê bigirê. Erê îdî ji ber wê yekê divê ku zilam guhdarê xwe bê wextê ku li xwe ne ewle bê bila nêzîkî pîrekê nebê û têkilî û henek û filan û bêhvan û destdan bila çê neke ji bo ku nekeve vî gunhî de. Gelî temaşevana ye pirsê dibê ma çend salî guneh ji mohre têne nivîsandin. Ya ku însan balix bû çi kurik çi keçik ku balix bû êdî guneh jê re têne nivîsandin. Belê em ê li pirsê we mêzên gelî temaşevana. Divê însanekî ku deynê wî hebin ma zekat lê dikeve yan na? Yanî erê ku deyndar jî bê ku perê wî hebin, ya warê deynê min hene lê pere jî destê min de hene ez ê zekata wa bidim. Yan perê min bi deyn li cem hinekan e, ti pere destê min de nînin, perê min bi deyn a li cem hinekan e. Zekat lê bikeve 75 gram zêr hebe yan bi qasî wê pere hebin bi deyn a li cem te ne, Ez ê zekata wa bidim. Yanî ez ê niha pêşin ez ê bidim yan roja ku pere ketine destê min de ez ê hingî zekatê bidim. Erê. Belê gelê temaşevana. Yek dibê ma ku mo herê behrê de xwe soba bikê ma guneha an na. Yaw heger bi tenê bê zilam û pîrek ne nav hev de bin û rotbûn û tazîbûn bêedebî bêheyayî tune bê wilo ji xwe re li qurçeke behrê herê ji xwe re têkevê behrê de ne guneha. Lê va pîlajê li dora Antalya, Marmarîsê, Bodrumê va deverê cihê fehş û çepel û pîs ev der hemû cihê Bênamûsî, cihê zinayê, merkeza zinayê, navenda zinayê, tiştê fehşatî û çepalî li wa de tê kirin. Yaw heya nîne feyîtî tune. Eynî weke a nizam êdî çi em nizanim çi bêjim. Erê. Ev şertek, me got şertê îmanê yek jê Divê ku şek û şubhe bi more çênebê, qet'î bê. Ya di dua, divê ku tişta ku Xuda û Pêxember ji me xwestin em îmanê bi hemûa bênin. Îmanê bi hemû tiştê Îslamê bênin. Yanî divê ez ê îmanê bi tişna bênim, bi tişna nayênim, çênabê. Mesela Rabbê Alemê li mêj ferz kiriye, divê ku tu ferziyeta li mêjê jî qebûl bikî. Rabbê Alemê rojî ferz kiriye, divê ku tu ferziyeta rojiyê jî qebûl bikî. Rabbê Alemê gotiya îçkî, qumar, fal, pût evana pîs in ji emelê şeytan in, divê ku tu jî wê qebûl bikî. Yanî tişta ku ku Allah Teala gotî qenc e, divê ku tu jî wê qenc qebûl bikî. Tişta ku Allah Teala gotiye pîs e, divê ku tu jî wê pîs qebûl bikî. Rebê alemê tesettur nuxmandin ferz kiriye, dibê got qebûl bikê. Wextê got bêna wela ez qebûl nakim, ez bê qebûl, ez bayê dî qebûl dikim lê ez bê qebûl nakim, dîsa çê nabê. Tişta ku Xwedê û Pêxember gotiye em teva qebûl bikin. Helalê Xwedê helal qebûl bikin, heramê Xweda em heram qebûl bikin. Belê. Mesela Rebê alemê dibê çi? Dibê ha entum ulaî tuhibbûnehum we la yuhibbûnekum. Heçî hûn bawermend in, hûn hej bi ehlul kîtaba dikin lê ew hej we nakin. Ev ferqek. Ferqa di dua win we tu'mînûne bil kîtabî kullihî. Hûn bi hemû tiştê vê kîtabê, hûn bi hemû tiştê Quranê hûn bawer in. Lê ew tişta ku werê hesabê wa tişna bawer dikin û tişna bawer nakin. Ha wilo çênabe. Divê ku mirov îmanê bi hemû kîtaba, Tewrat, Încîl, Zebûr û Quran hemû kîtaba û tiştê di nava Quranê de hemûa jî mirov îmanê pê bêne. Ev yek dibêje divê pîreka ku serê xwe nenuxmêne mamo çi jê bikê. Ya û sernuxmandin tenê ne kafî ya. Ne ku gava pîrekê serê xwe nuxumand êdî ew tesettur tê hesêbê. Ya û pîrekê vî zemanî axlebê wa şelpel serê wa ya lê ji vayê rût xirabtir in. Tayt na li xwe dikin tayt. Cilik na tengik wilo li xwe dikin yanî ji rûta xirabtir û bêhtir yanî pîstir e. Tehrîkê bêhtir çêdike. Bêhtir bala zilama dikişêne ser xwe. Yanî a rût bê ew tayt li ser tune bê wil qasî bala zilama nakişêne ser. Ha yanî ev jî heye ha mesela. Ev ji warê tê gotin a bi cilin lê rût û tazî ne. Pêxemberê Îslamê dibê laneta Xwedê li va sinifa bê ha îdî. Ya di dua mesela ayeteke dî Xwedê Teala suretê Beqere ayeta 85 dibê werrasîxûne fil ilmî ewanê ku di ilm de rayê xwe berdana di ilm de cih girtina yeqûlûne dibêjin amenna bîhî me îman bi va ayetê Allah Teala anîna û kullun min indi rabbîna hemû jî cem Rabbê me ne. Tişta ku ji cem Rabbê me bê em hemûa bawer dikin. Hemû tiştî dibê ku em bawer bikin. Em hineka bawer bikin, hineka bawer nekin çênabe. Belê gelî temaşevana. Belê gelî temaşevana. Kerem kin pirsê wa. Ya mo vira bike bi rojî rojî xira nabê. Ev hevalê Ebdurehîm dibê ma mo di rojê de wê bixwarê bike çawa ye rojê xira dibe ne wela ez wê nizanim. Xwedê min zanîbû jî min ne ji bîra min çi bî. A niha nizanim ne li bîra min e. Alê Xwedê ji we razî be dibê tu bi xêr hatî. Ser çavara. Hevalê Fîkret tu ne mecbûrî îllah genim bidê fitra xwe. Tu dixwazê genim bide, tu dixwazê pera bida. Ama tu kîjanê bidê çê dibe yanî. Pera hê çêtir ama tu pera bidê hê çêtir. Belê. Mesela Rabbê alemê di ayeteke dinê de çi dibêjê? Dibê efe tu'minune bi ba'zil kitabî ve tekfurune bi ba'zin. Qey win hinek tiştê kitabê, hinek tiştê Qur'anê, ayetine ku li hesabê we werin, win îman û baweriyê pê tênin, ve tekfurune bi ba'zin û hineka jî win red û înkar dikin. Tişta li hesabê we werê winê qebûl bikin, tişta li hesabê we nayê win qebûl nakin. Ne wilo? Xwe Teala dibê ez bê wextê ku win yeke tenê jî înkar bikin weke ku we hemû we înkar kirî. Cixare dibê ma rojiyê xira dikê an na? Belê cixare rojiyê xira dikê û ji xwe vexwarina cixarê heram e jî gelê temaşevanan. Yek dibê ez rojî digirim lê ez mêj nakim. Ya tu mêj nakê gunehê mêjê stû te de ye. Tu rojî digirê ew guneh stû te re bû. Te barê rojiyê, ferza rojiyê te stû xwe re kir, tu ji wî gunehî xilas bûyî lê te li mêj nekir, ew gunehê mêjê dimeyne stû te de. Yanî Xwedê nabêje wele vî însanî mêja xwe nekir nexwaze rojiya wî jî bişewtênim wilo nake. Rojî bi serê xwe ferzeke emrê îslamê ye û li mêj ferzeke bi serê xwe li emrê îslamê yanî eleqa we pê nîne. Lê mesela destlimêj û limêj her du peve ne. Tu bihazê li mêj kim û destmêj nagirim. Bê destmêj tu bihazê li mêj bikim ew li mêja te jî çê nabê ne meqbûl e. Şertê li mêjê dibe ku destmêja te hebe mîsal yanî. Tu bihazê sed destmêjî jî bigirim lê li mêj nakim dîsa çê nabê. Û tu li mêj bikê û tu destmêj negirî dîsa. Mesela li mêj û destmêj peve girêdayî ne. Bê hevdû çê nabin. Lê li mêj û rojî peve nagirêdayî ne. Te rojî girt te li mêj nakê. Yan tu li mêj dikê tu rojî nagirê. Yanî te kîjan kir ew çê bû. Ya dibê ez jî bi rojî bim û. Ez jî bi rojî me û ez ji yekî xeyîdî ma çawa ye. Ew rojiya te xira nabe lê tu ji wê xêrê me xêra rojiyê tu mehrûm dibê yanî tu xêra rojiya xwe te şewtan te kêm kir. Seydayê Feyzullah ser çavan hatiye aleykum selam Xwedê seyda razî bê. Dibê di xew de xwîn ji bêhvila miho ji pozê miho werê herê qirika miho ma rojî xira dibê an na nexêr ew bê hemdî miho ya ne bi xwesteka miho ya. No rojî xira nabê. Ya tu ne mecbûrî her tim tu destmêj bigirî. Tu dixwazî bi destmêjekê pênc limêjê xwe bike. Yanî got destmêja te neşikê. Tu bi destmêj bimênî tu dixwazî bi destmêjekê sed limêjî jî bike. Ê got tu nerazê û destmêja te neşikê û tu neçê tuwaletê filan nebê bêvan nebê destmêja te neşikê tu karî hîç jî destmêj nekirî. Bi yek destmêjê tu çiqa karibê limêj bikê limêj bike yanî. Belê rast e yanî li mêj piştî îmanê re yanî li mêj tiştekî ferzeke îslamê ye. Belê. Û şertek şertê îmanê Belê dibê zilamê min nexweşiya gurçika pê re heye rojî nagirê ez jê re xwanê hazir bikim ma guneh an ne nexêr di vir de ne guneh nîne lewra mazereta vî zilamî heye. Wextê ku mazeret tun nebê û rojî negirê tu jî xizmeta wî neke. Lê mazereta wî heye. Gurçik jî barê gurçika giran e. Lewra her tim gurçik avê dixwazê. Ê Xwe Teala şîfayê selametî jê re bişênê bi rastî jî nexweşîka giran e. Xwe Teala selametî jê re bişênê. Evanê wilo bila rojî negirin û hûn xizmeta wa bikin jî tu guneh tune ye. Erê gelê temaşevana. Şertek şertê îmanê heta ku îmana min hûn meqbûl bibe yek jê ew e divê ku îman û şirk tevlî hevdû nebin. Tu şirkê tevlî îmana xwe nekî. Şirk ku tevlî îmanê bû ew îman nayê qebûlkirin. Ha ji xwe nexweşiya me ya mezin jî ev e ha gelê temaşevana. Ji berê de jî û niha jî. Yanî muşrik Kafirê di zemanê pêxember de jî, muşrikê hingî jî şirk tevlî îmana xwe dikirin. Mesela ew muşrikê Mekkehê kafirê di zemanê pêxember de aleyhissalatu vesselam îman û baweriya wa bi Allah Teala hebû. Te ji wext pirsî te digot ma kê erd û azman xuliqandiye digot Allah xuliqandiye. Kî baranê dibarênê digot Allah xuliqandiye. Allah baranê dibarênê. Kî vê dexlê va taama va fêkiya şîn dikê digot Allah şîn dikê. Kî riziq didê me ji ezmane ji erdê digot Allah didê. Meze îman û baweriya wa vê dê hebû. Lê dîsa Xwe Teala îman ve ev îman ji wa qebûl nekir. Çima hebûna Xwedê tenê tu bawer bike ew ne kafî ya. Dibê ku tu şirkê tevlî îmanê nekê. Ku şirk tevlî îmanê bû ew îman xila bû. Wek ane hingivî. Ha ev zerik tijî hingivî bê. Stilek tijî hingivî ya. Hingivî tê çiqa xweş e. Hingiviya heqîqî zaf biha ye û zaf qîmet e, şîfa ye, derman e. Lê tilopek jehr, tilopeke tenê jehrê têxime nava vî hingivî de. Ew tilopa jehrê wî hingivî hemîkî bi xwe re xira nake. Êdî tu wî hingivî bixwê nabê şîfa, wê bê jehr. Wê tê bê bimrê. Newlo. Êdî îman jî ku şirk tevlî bû ew îmana te ne meqbûl e. Mesela Rebê alemê dibêje çi? Dibê sûretê En'am ayeta 82. Dibê çi? Ellezîne amenû awanê ku îman û bawerî anîbin ev yek Welem yelbîsû îmanehum bî zulmin û zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Îmana xwe tevlî zulmê nekiribin. Zulm û îman tevlî hevdû nebûbê. Yanî şirk. Zulm li vê dê mana şirk a. Weke Rebbê Alemê di sûretê Luqman de dibêje, Dibe ya buneyye la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Ey kurkê min û şirîka ji Allah Teala re çêneke lewra şirk zulma mezin a. Ha vanê ku îman anîbin û şirk tevlî îman û şirk tevlî hevdu nekiribin, ulaike lehumul emnu ha ji wan re ewleyî û emniyet heye û wehum muhtedûn û ew e di hîdayetê li ser ya rast in. Wextê ku ev ayet nazil bû, got bê îman anîbin û zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Eshabî hatine ba Pêxemberê aleyhi selam got ya Resûlê Xwedê ya got ma ka Kê ji me zulm nekiriye? Yanî me hemûan guneh kiriye. Yanî hineke ji me got zulm nekiribin, guneh nekiribin ma qey heye? Zulm mane guneh jî tê. Îdî eshabîyan wilo fêm kir. Got qey yanî bila îmanê bênin û qet guneh nekiribin. Guneh tevlî îmana xwe nekiribin. Got ya Resûla Xwedê got me hemûan guneh kiriye yanî gunehê me hemûan jî hene yanî. Êdî xwe Teala pêxember jî got, got ew zulm ne behsa gunehê normal guneha dike, got behsa zulm ew şirk a. Weya got xwe Teala gotiye inne şirke le zulmun azîmun, muheqeq şirk zulma mezin a. Haydî şirîk çi ya? Yanî got ji xeyrî Allah Teala taet û îbadet û teslîmiyetê ji qanûnê beşerî re bikin. Heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah bidine hinek beşera. Ha ji vê re tê gotin Zulm belê gelê temaşevan e. Ev perekî dî heye dibê pere bîtcoînê. Meze gelê temaşevan e. Ev pere heram e guneha. Çima? Meze ji we re bêjim. Perekî bi her hawayî hîle û sixtekarî tê de heye. Perekî xiyalî ye. Perekî wilo ye tu nizanê destê kîjan dewletê de ye. Ka ew pere hana di bin kontrola kîjan dewletê de ye? Yanî yanî kîjan dewlet xwedîtiyê lê dike? Te perê xwe lê razandin. Siba te şîfra xwe winda kir. Çû. Tê wa pera ji kê bixwazî? Kîjan fîrma ye, kîjan şirket e, kîjan banqe ye, kîjan çete ye, kîjan mafya ye, kîjan dewlet a? Ê? Tu nizanî ew pera yê kîjan dewletê ne tu nizanî. Ya di duwa, ev pere dibe ku bi timamî bişewtin jî weke qumarê, têm ho çê qumarê dileyîzê Xwedê muhafaza yanî însanê ku çin qumarê dileyîzin di ser masa qumarê dibe ku perê xwe bi timamî ji destê xwe derxin hemû ji wa bibin û dibe ku hinek pere qezenc mesela bi milyarekê çû ser masa qumarê dibe ku bi du milyara vegerê û dibe ku milyara wî ji destê wî herê. Were sifrê. Ev perê bîtcoînê jî. Te pêncih milyar razand, dibê ku ew pêncihê te bibê sed milyar, 200 milyar û dibê ku timamî bişewtê. Ev eynî qumar e ha. Çê nabe yanî me xwe jê dûr bikê. Ma we nedît çend car wilo televîzyon melevizyona de dixe dire xebelera. Me nedît ya hineka digot televizyona min elhemdullah tune ye. Digo yekî pêncih milyarê xwe bîtcoînê razandiye ew pere çiwe şewitiye, 60 milyarî dî jî razandiye ew jî çiwa. Pere çûn, aqil jî çû. Aqilê xwe winda kir, dînomîno bû. Aqil serê wî çû, pere çûn, aqil jî çû û êdî rayîşt li sîlahê malbata xwe kuştiye. Ê a netîce wê ev bê. Erê. Wala ez mana xewna nizanim gelî temaşevanan. Belê em got me Facebook girt gelî temaşevanan em ê Bitcoinê ez ê dibê Bitcoin ya TikTok. Li TikTokê em ê inşallah mêvana qebûl bikin. Belê. Meza Rabbê Alemê di suretê Yunus ayeta 150 de gotiye çi? Ve en eqîm wecheke li dînî henîfen. Ya Muhammed berê xwe bide dînê Allah Teala û bi henîf be. Yanî meyla xwe bi timamî bide ser dînê heq yê Allah Teala û berê xwe ji ba dînê beşerî ê pûç û beradayî Berê xwe biguherîne. Wela tekûnenne minel muşrikîn û nebe ji muşrika. Yanî şirîka ji Allah Teala çê neke. Mele di sûretê Yûsuf ayeta 106 de Rabbê Alemê dibêje çi? Ve ma yumînu ekseruhum billahî îlla wehum muşrîkûn. Zehfê însana. Îmanê bi Allah nayênin îlla ku tênin jî muşrik in. Erê îmanê bi Allah tênê lê şirîka jî ji Allah re çêdikin. Yanî xwe teal bê zehfê însan e îmana wa heye lê şirîka jî ji Allah re çêdikin. Divê ma ji bo ku mala wa xira nebe bila herin sihrê çêkin an na jin û mêr malbat jev bela nebe ma herin sihrê çêkin ma çawa ya bi sih çê nabê heram e guneh e. Sihr bi ti hawayî kêr nayê. Yanî ew sihr ti feydê nadê wan. Belê. Belê hevalê Bedirxan gotiya ma însanek tiştekî xirab bike û pişte tobe bike ma Xwedê efû dike an na belê însan çi gunhî jî bike Xwedê Teala gunhê wî efû dike yanî bila gunhê wî navbera erd û ezmana tije jî kiribê gava ku ez poşman im xwezî min nekiribana Xwedê Teala hemû gunhê wî efû dike. Ya qurban ne ferz e xêreke mezin e. Erê. Belê hevalê Metîn gotiya mêhvan li ser Facebookê dikarê qebûl bikê. Belê ê ku li ser Facebookê kamerayê bişênin karin ser çavare. Erê. Mesela ayeteke dinê Rabbê alemê çi dibêje? Dibê ve minen nasi men yekulu amenna billahi ve bil yevmil ahiri. Dibê hinek însan hene dibê me îman aniye bi Allah Teala û bi roja qiyametê. Erê bi devê xwe wilo dibêjin lê ve ma hum bimuminin. Lê awana ne bawermend in. Mesela qismek însan dibêje ez bawermend im. Lê hema kê ku ez bawermend im ew îmana wî qebûl nabe. Erê lewra şertê wê îmanê nayên ne cih. Şertê îmanê got nênê cih. Hema wilo bi devkî çênabe yanî. Belê. Gelê temaşevana. Kerem kinê ku bixwazê aha em ê vî hevalî qebûl bikin. Hevalê Enîs min kamera qebûl kir çênebû. Çima çênebû nizanim. Û şertek şertê îmanê gelî temaşevana mesela ev jî zeh muhîm e ha. Şertek şertê îmanê çi ye? Divê ku mo henekê xwe bi dînê Allah Teala bi qanûn û nîzamê wî nekê. Tişta ku Xwedê helal kiriye em helal qebûl bikin û tişta ku Xwedê haram û qedexe kiriye divê ku em wê haram û qedexe qebûl bikin. Wextê ku tu henek û tinazê xwe pê bikê çênabî. Henek û tinazê xwe mesela em bi limêjê bikin, em henek û tinazê xwe bi rojiyê bikin, em henek û tinazê xwe bi pêxember bikin, bi pîrekê pêxember bikin, henek û tinazê xwe bi tesetturê, bi nixumandinê bikin, ev îman çênabe. Em însan ji dîn derdikeve, dibe kafir yanî. Çênabe yanî. Avayê gelek caran em dibînin di va TikToka de, di va Facebooka de wilo modekek derketiye henekê xwe bi limêjê dikin. Yanî henekê xwe bi Fatîhê dikin, Fatîhê Fatîhê dixwînin, sûretine Quranê dixwînin, hereketine li mêjê dikin û dikenin. Yanî li mêjê kine weke tiyatro. Tiyatro ke li mêjê çê dikin û pê dikenin. Ev însanê wilo ku henekê xwe bi li mêjê bike, li mêj şîar û sembola Îslamê ye. Şîar û sembola Îslamê ye. Ê ku sembolê Îslamê bê binpê bike, Ev ji dîn derdikeve. Dibe kafir. Welqasî rehet. Yani mesele ev e. Kîjan dewlet qebûl dike? Got tu sembolê wan, nîşanê wan, amblemê wan tu binpê bikê û tu henek û tinazê xwe pê bikê. Dare, dare çî kîjan dewletê amblemê wê, sembolê wê welhasil binpê bike. Mêmayê cezayê herî giran dine te an na. Ê Rabbê alemê jî dibê wextê ku min dînê min, qanûnê min, şîarê min hûn henek û tinazê xwe pê bikin dibê hûn dibine kafir. Cihê wa cehenemê. Meza Rabbê alemê sûretê Kehf ayeta 103 û 106 de. Ev korona test wextê ku hesineke tiştekî dikine bêhvla wan de. Gotiş derbas wiha ji vî sinirî tê canem ho avê dikişêne bêvla xwe û bêvla ho dişewitê. Ha ku hate vî sinirê şewitandinê derbas bû îdî rojî xira dibê. Mezin Rabbê alemê dibê. Suretê Kehf ayeta 103 û 106 dibê çi? Qul tu bibêje ya Muhammed hel nunebbiukum bil axserîne a'mala Ma em ji we re bêjin wanê ku emelê wan di xisarê de ya. Yanî emel kirine tiştin vê dinyayê tiştiknin kirine lê belê emelê wa xisarê de şewitiye pûç li ber bayê diçê. Ew kî ne? Ellezîne zalle sa'yuhum fil hayati dunya Ewanê ku xebata wa hemû li heyata dinyayê de winda bûye, beredayî çûye, û wehum yehsebûne ennehum yuhsinûne sun'en ew jî li cem xwe dibe em sinetekî qenc û baş dikin. Yanî ew li ba xwe dibe em zaf tiştekî qenc û baş dikin, lê belê ew xebata wa ya di dinyayê de hemî beredayî ye. Ew tiştê ku kirine hemû dişewitê diçê. Mesela ma mesela niha dewletê dinyayê wela qanûna çê dikin, nizam çi derdixin, nizam çawa dikin. Em zaf tiştê qenc û baş dikin weke layîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmiyê, sosyalîzmiyê fena tiştê wilo. Êdî Xweda Teala dibê evane hemû pûç in. Dibê ulaîke lezîne keferû bi ayatî rabbîhim. Ew kîn in? Ew ê ku heyata wa ya dinyayê hemû xebata wa li boşê diçê û xebata wa nîna û li ba xwe dibê me sinetekî qenc kirine. Yek. Ayetê Allah Teala qebûl nakin. Ayetê wî yanî qanûn û nîzama wî qebûl nakin. Ev yek. Û bawer nakin ku wê hene huzûra Allah Teala. Ev di du. Evanê wilo fehebitet a'maluhum emelê wa dişewitê. Roja qiyametê hengê yanî cezayê way giran a. Ne hewcê ku em kêlomêzînê ji wan re dênin. Fela nuqîmu lehum yewmel qiyameti weznen. Roja qiyametê ji xwe em kêlomêzînê jî ji wan re nadênin. Ne hewcê em emelê wa bipîvin. Ji xwe ewana cehenemî ne. Zalike cezahum cehennem. Evanê wilo cezayê wa cehennemê ye. Sebeb çi? Çima cezayê wa cehennemê ye? Bîma keferû, bi sebeb ku ayetê Allah Teala înkar kirine, wettexezû ayatî we rusûlî huzwen û ayetê min û resûlê min kirine henek û tinazok, henek û tinazê xwe bi ayetê min dikin, henek û tinazê xwe bi pêxemberê min dikin. Kîjan pêxember dibê bila bibê? Hemû pêxember e. Dibê ku em henek û tinazê xwe bi wan in. Hemû pêxember. Pêxemberê Ewil ji Adem pêxember û pêxemberê dawiyê heta Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Di dewra her pêxemberî de hinek însana henek û tinazê xwe bi pêxemberê zemanê xwe kirine. Pêxemberê nihayê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu wesselamê jî henek û tinazê xwe pê dikin. Ha niha zehf bûa îdî moda. Di va Facebooka de û di va înterneta de û di va televîzyona de der tên henekê xwe pêxemberê îslamê dikin, henekê xwe bi îdî Behsa Muhammed dikin aleyhissalatu vesselam, behsa pîrekê Muhammed dikin, behsa hemû tiştê henek û tinazê xwe pê dikin û henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin. Ha vanê wilo ê ku henek û tinazê xwe bi ayetê Xwedê, bi qanûna Xwedê bike cezayê cehenemê jê re heye. Ya îro serokekî dinyayê, serokê dewletê qanûnekê çêdike yekî tenê radibê hema bi serê ziman eleştirî bike, eleştirî bike. Bê yaw çima halo kir? Ew dewlet wî ceza dike dibê tu çima te li serokê me li anayasa me te heqaret kiriye. Ya mesela ya go bê reş gere tu bê reş, go bê spî spî. Tişta go. Wê dewletê anayasa serok û mezinê wê tiştan ku jê re gotibê reş û dibê na wele ne reş a, spî ya wê te ceza kir. Tiştan ku gotibê spî û dibê na wele reş a ya heme hindik serê ziman jî te eleştirî bikê tê ceza bikê. Ê wilo dikin. Ê Rabbê alemê jî dibê wextê ku hûn ayetê min û Resûlê min hûn henek û tinazê xwe pê bikin, dibê zalike cezauhum cehennem. Mezene sûretê A'raf, nana sûretê Kehf ayeta 103 heta ayeta 106 a. Naxwe şertê şertê îmanê me li vê dirê me pênc heb gotin, dibê ku yek ji wan henek û tinazê xwe bi qanûnê Îslamê û bi helal û heramê Xwedê Teala henek û tinazê xwe neke. Yaw em însanek in, em însan in. Yek henekê xwe bi tiştekî me bike, henekê xwe bi birêveçûna me bike em dixeyîdin. Henekê xwe bi dengê me bike em dixeyîdin. Henekê xwe bi xwarin xwarina me şeklê me yê xwarinê bike em dixeyîdin. Henekê xwe bi cilê me bike em dixeyîdin. Henekê xwe bi xaniyê me bi ereba me bike em dixeyîdin. Henekê xwe bi ştexaliya me bike em dixeyîdin. Yaw henekê xwe bi çi bike em dixeyîdin. Yaw tu însanekî wextê ku yekî weke te henekê xwe bi te dike tu dixeyîdê. Ji te werê tê pê re şer û pevçûnkê bikê. Ew dewlet ti henek û tinazê xwe bi beyreqa wa bi qanûn û nîzam û anayasa û serok û mezinê wa ti henekê xwe tinazê xwe pê bikê. Çima ew dewlet cezayê herî giran didê te. Lê tu dibê ka were li ser erda Xwedê ez ê henekê xwe bi Xweda bikim û ez ê li ser erda Xwedê bixwim û vexwim taam û nîmetê Xwedê bişixulênim û ez ê henekê xwe jî bi qanûn û şerîet û nîzama wî bikim. Ez henekê xwe bi ayetê wî bikim, henekê xwe bi pêxemberê wî bikim û bila hê jî Xwedê ezab nedê min dinya wî yanî bila Xwedê rehmê li min bikê. Wilo nîne ya. Wilo tiştê wilo çênabin. Tu qerareke pîs didî. Ala sa ala saa ma yehkumun. Ala saa ma yehkumun. Ev hukmê got dikin tiştekî zaf hukmekî pîs e. Ez ê henekê xwe bi Xwedê jî kim û ma Xwedê wê Avê ku henekê xwe bi Xwedê jî dikin ew jî wê hene cenetê. Xwedê rehma xwe li wan jî dike. Yaw çê dibe yaw. Yaw dîsa Xweda Xwedayekî camêr a. Sed salî ev însan li ser erda Xwedê bêemriya wî dike serî li ber dirake dîsa Xwe Teala ava xwe ser qut nake ava xwe diyê de. Dîsa Xwe Teala oksîjenê diyê de taam û fêkî û nîmetê xwe diyê de baranê ji wî re dibarênê dexla wî geyayê wî fêkiyê wî taamê wî şîn dike heywanê wî şîr goşt hêka Xwe Teala jê didê de ku îstîfadeyê bibînê. Emrê xwe hemîkî jî di dinyayê de bi neyartiya Allah Teala re derbas dike, dîsa Xwe Teala li vê dinyayê nîmetê xwe ser qut nake. Lê belê roja qiyametê ew rehm û qencî jê re nîne. Divê ku em vê dê baş zanibin gelî temaşevanan. Belê gelî temaşevanê ka em derbasî pirsê we bibin. Erê erê. Ser çavan hatin ehlen we sehlen hevalê Erefat jî li vê dilê û hevalê Metîn ser çavan ehlen we sehlen mala we tev dava Xwedê xêra û qebûl kê we îro ev derfet û îmkanat we da me li ser dengê torê ev weşana ha zindî me çê kir. Belê got bixwazê kamerayê ji me re bişênê. Karê ji me re kamerayê bişênê avanê li ser Facebookê. Niha em yê TikTokê qebûl nakin. Em Facebookê bigirin inşallah. Em ê li ser TikTokê qebûl bikin. Ya wana tiştek derbasî qirka miho bibê rojî xira dikê. Di bêhvilê re tiştek derbasî banî bibê rojî xira dikê. Di guh re tiştek derbas bibê rojî xira dikê. Di ewretê pêş de di ewretê paş de tiştek derbas bibê rojî xira dikê. Fêmû? Lê demla çava mesela rojî xira nakê. Belê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja me li vê dirê weşana xwe zindî a Facebookê em ê bi dawî bikin mala û tev dava Xwedê xêra û qebûl bike û Xwedê ji we razî be mênê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamun aleyküm. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ka. Nasılsınız? Buyurun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin? TikTok'un kralı teşekkürler. Çok şükür valla uğraşıyoruz hocam. Ede, e, nerelisin? Gaziantep'liyim. Siz nerelisiniz? Ben Mardinliyim, Mardin. Mardinlisiniz. İmam falan Evet. imam mısınız hocam? Evet ben ben imamım. Mardin cami imamı mı? Yok ben e, imamlık yapmıyorum. Ben imamlık yapmıyorum. Önceden ama şey yani e, Evet ben önceden imamdım. bilgin birisiniz değil mi? Elhamdülillah ben imamım. Ben medrese okumuşum. Ben imamım. Yani evet benim imam. Evet. Bilgilisin. Hmm. Yani buyurun sorularınız varsa sorabilirsiniz. Sorum varsa sorabilir miyim? Düşüneyim Evet. ne olabilir? Ne olabilir? Birinin eee, duygularıyla oynamak günah mıdır hocam? Yani birine ümit verip ondan sonra ümidini kırarsak bunun vebali nedir? Günahı nedir? Kul Ya hakkı var her mı? ne şekilde yani bu ne ne oluyor? Bu yalan söylemektir, kandırmadır. Yani kandırmanın her türlüsü bir insanı kandırmak her meselede kandırmak haramdır, günahtır yani. Hmm. Ee, nedir mesela münafığın alametleri münafıklığın alametleri mesela münafığın alametleri nedir? Evet. Üçdür. Söylediği zaman yalan konuşur. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Ondan emin olduğu zaman hainlik, hıyanet sözünde dur, e, hainlik eder. Bir söz verdiği zaman sözünde durmaz. E, budur yani bunlar e, münafıklığın alametleridir. Yani Böyle- birine ümit verip Pireka ke goşir bile zaroka koya pireka hamle ve kare roji negire gele tamaşa bana. Bele, evet buyurun. hocam şey dedim yani birine ümit verip ondan sonra onun ümidini kırıp Ya e, mesela ne konuda? Mesela diyelim ki Gençlerin çoğu yani hocam size bunu Aa, söylememin o sebebi- konuda. Ya şimdi yani millet o seni zaten seviyorum o deyip günahtır. kandırıyorlar yani ümit veriyorlar. Kul hakkına Tamam. Onu söylemek. Tamam bu günahtır. Fakat nikahsız kız erkek beraber flört yapmaları, aylarca yıllarca beraber konuşmaları, telefonda mesaj, konuşma, buluşma falan. Ha bu da haramdır, bu da günahtır. Yani Bu da mı haram? ya bu da günahtır. Ya evlenecekse, kız erkek evlenecekse, kız erkek evlenecekse tamam. Birbirlerini görmemişler, gitsinler. Üç sefere kadar müsaade varsa birbirlerini görsünler. Bu, e, ailelerin huzurunda birbirlerine konuşsunlar. Şartlarını, şurutlarını birbirlerine söylesinler. Beğendi, beğendi. Beğenmedi, bıraksınlar. E, Dondunuz hocam. Arkadaşlar bu haramdır, günahtır. evet doğru söylüyorsunuz vallahi. Eylem Havale kaynağı apı. yani. Bu muavil debe kovar de roji xranabi. İyi olur Evet. inşallah hocam ya. Are, are. Tu kurmancı Ben zane yavaştan kurmancı. kaçtım. Yok bilmiyorum. Ha tu kurmancı zane ya. Ben yavaştan gideyim hocam. Size iyi yayınlar diliyorum. Ee, sağ olun. Ee, Ben sana bir soru sorayım. Müsaade var mı? Sorun hocam tabii ki. Ee, kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Tabii ki. Eşhedü Buyurun. en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Oldu. Manasını da bize söyler misin? Manasını. Manasını söylerim. Ee, Allah birdir. Peygamber Efendimiz onun kulu ve elçisidir. Allah birdir. Ee, doğrudur. Yani Allah birdir, diye, bir değildir diye mi? Tamam. Allah birdir. Fakat burada Allah'ın e, bir olduğundan değil, tek ilah olduğundan. La ilahe illallah. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yani e, tek ilahın ilahın sadece ilahlığın Allah'ın hakkı olduğu. Allah'tan başka tüm sahte ilahları e, red ve inkar ediyoruz e, demektir. İlah demek ona itaat edilen kişi demektir. Yani Allah'tan başka kimse ilah kabul etmiyoruz. Yani Allah'tan başka kimsenin emir ve yasaklarına boyun eğmiyoruz. Teslimiyet, itaat etmiyoruz. Yani yasama yetkisi, kanun koyma yetkisi sadece Allah'ın hakkıdır. Tek ilah. İlah demek kanun koyan, yasa belirleyen, emir ve yasak veren. Ve biz de o emir ve yasakları e, yerine getirip teslim e, e, olmamız gerekir. Bu sadece Allah'ın hakkıdır. Kimseye vermeyiz. Doğrudur hocam. Bir isteğiniz var mı? Sağ olun, teşekkür ederiz. Dikkat edin hocam. Allah'a emanetsiniz. Ehlen ve sehlen. Gelin hoş geldin heyecan. Hmm, em bêçin. Ew dibê ku mirov bi emeliyatê rojî bigire çawa ye? Ew gava tu pê bêşê rojî negire yanî. Aleyküm selam rehmetullahi ve berekatuh. Yani gava nexweşiya te giran bê rojî negiran. Ya gava mêrik rojî negirê bê mazeret yanî tu nexweşiya wî nîne û mazereta wî nîne û bê ez rojî nagirim bila jina wî jê re xwanê hazir neke. Lê gava mazereta wî hebe tişt nabe. Hevalê Apo can kerem ke were kamerayê bişêne. Hevalê Apo. Kerem ke kamerayê bişêne. Hevalê Bilal kerem ke tu jî weşana zindî. Havaya hazar takipçiyê te carekê çêbû min dikarê werê. Havay min Mêja terawîha çend rekat in? Mêja terawîha heta bîsta jî dikarê bikê, tu dixwazî heşta bike, tu dixwazî deha bike, îdî hema tu çiqasî karibê bikê wil qasî xêr e. Hevalê Apo can. Heva Merhaba, selamu aleyküm. Aleyküm selam Seyda çawa başî? Başin can sabê û çawanê min jî baş rahat in inşallah. Ji te razî be Seyda. Wala min got diya min nexweş e. Îca divê îlla kî gerek hocekî fetva ji bir derxe ez hê roj jê re girim zanî. Ê ka nexweşiya wê çi ya? Ê wala nexweşiyê ma tu bê çi nexweşî pê re heye. Ya rast e hinek hene erê nexweş in lê gava digirê yanî zerarek tehlûkekek jê re heye nîna. Ha mesela îro girt yanî tiştek tehlûkekek zerarek derbas kir yanî. Ê wala îro negirtiye me jê re got negire negirtiye. Ca ber xwe ketiye ca divê gere sivê bigirim. Ya bila xwe biceribênê. Ya heger rojîgirtin zerarekê tehlûkekê jê re çê bike bila rojî negirê. Mesela nexweşiya wê giran bî dê her kes bi xwe zanê. Yanî ez her nexweş bi halê xwe zanê. Nexweşî heye got rojîgirtin jê re zerar e. Wê heyata wê bike tehlûkê de. Mesela ez ê bêjim şekir ji wê zêde bibê. Dibê ku mî xwîn birjê ser mî jî, tansiyon zêde bibin, kêm bibin, hema felç bibê. Gava tehlûkê wilo tu zanibê wê derbas bikê, tişta wilo ev tehlûke hebê, hingî bila rojî negirê. Lê wextê ku normal yanî rehesiz hinekî dibê, tamam tu bikê nekê mihod rehesiz dibê. Bila hingî rojî ya xwe bigirê yanî îdî em nizanin. Ê wala va dengê te jî çê tansiyon ji xwe her ro her ro doktorek jê re yazkiriye mesela divê her ro gere hûn bigirin roja wî tariya wî jî gere belî be heta tê kontrolê mesela tansiyona wê jî heye û qelb jî pêr heye tu bêjî çi pêr heye nexweşîna wê zaf e ca ji wê belayê me em nahêlin bigire ca divê îlakî gere xocekî fetvakî ji min derxe min got min te di Wala înternetê dî min. Ser çavan re Xwe Teala şîfayê selametiyê jê re bişênê û ji hemû nexweşiyê misilmanan re Xwe Teala şîfayê bişênê. Êdî ew her kes bi halê xwe zanê. Xwe Teala gotiye ê nexweş bila rojî negirin. Ê got seferê de bên karê negirin. Yanî gava nexweşiya wê zerarê bidiyê de ev rojîgirtin zerarê bidê nexweşiya wê tehlûke tê de hebê bila negirê. Mesele carna mesele carna got ne bi rojiya birçî bimênê roja ku ne bi rojî bû. Mesela saetekê dereng xwarin xwar birçî bû. Çi tê serê wê? Yanî çi lê çi çê dibê? Weka felcanê çê dibe. Wate weka felcê li min çê dibe. Va. Yanî rojî nagirê jî û laşê wê mesela wê ew kê derbas. Wate ku îdî rojî bigirê sibê heta êvarî bêhtir îdî wê mênê Tî û birçî gava zerar hebê bila rojî neke ew ew çêtir bi xwe zanê. Ew bila mezin bila xwe biceribênê. Ka bila siba xwe biceribênê. Heta nîvro wan bila duruma xwe mêzênê. Gava zanîbû bi ber nebaşî ve tehlûke filan çêdibê wê laşê wê bilerizê û şekrê wê zêde be yan tansiyonê wê bikeve filan mêvan ê bila êdî bifitirê. Bila bes rojî bigirê. Ê wala wa dengê te jî çê wa kay heta sibê ka çawa dike. Seyda tu jî bi Sêrvînê yî nefsa? No, ez ji Xelîla Kerboranê ma. Kerboran. Xelîla a ew jî nêzîkî Midyatê Misêbînê wa dire em torî ne ha. Ez zanim zanim ser çava ra. Wala wan dera teva zanime ma te li wan dera xebitîne. Ser çava tu ji ku de yî? Ez jî ji mala Badê me, ji Diyarbekir Batmana rastî. Aa, ji mala Badê. Belê ser çavan em wada nas dikirin hatine wada. Dora Silîvan e wada. E ser çav serim ra Seyda. E wala Seyda teşekkür dikim. Mala te ava wa dengê te jî çê dendî çawa bike nê zane. Ehlen ve sehlen Xwedê ji we razî bê. Ehlen ve sehlen. Zamanê te ez zamanê te inda nekim bira min nekê di bağlamış te bin. Ser çavan e. A di şev baş emanet Xwedê Seyda. Ser çavan e. Ehlen ve sehlen. Xwedê ji we razî bê. Wala xwayê nûrê tişekî dibêje dibê di Remezanê de mirî ezab nabînin ezabê qebrê bi xwedê da ez wê dirê baş nizanim niha ne li bîra min e yanî Walê Arafat ser çavan hatî ehlen we sehlen wala te tiştek gotiye fêm nakim zan te behsa çi kir te behsa mêhvana wa dike û taqîpçiya dike zan te tiştek gotiye ez fêm nakim ona. Ya êvarî niyeta xwe rojî anî lê biroyî dî rojiya xwe xirab kê ma çawa ye? Ya çawa ye rojiya xwe xirab kir gunehkar dibê. Ew rojî xirab bû wê rojekê qeza bikê. Hevalê yektan ji Elmanya ser çavar hen wesene. Hevalê Metin Xwedê ji te razî be ser çavar hatî. Nexêr eva 61 roj ev kengî wê 61 rojî bigire wextê ku bi rojî têkiliya cinsî bike. Bi jina xwe re têkiliya cinsî bike hengî rojiya xwe wilo xira bike ew ê 61 rojî girê. Ev heval dibê ez mêj nakim ne rojî digirim a wê qebûl bê an na. Ya wê qebûl bibê lê mêja xwe jî bike çima tu mêj nakê yanî ji bo çi tu mêj nakê. Heval ji Almanyayê ser çevaran mesela. Aynur dibê hissa te zaf xurt e manewê çi ye nizanim wala. Hevalê Zîrek ji Erxenî Aleykum selam ser çavana. Gelî temaşevana gelî xuşk birayên hêja ma nebesa em vê TikTokê ji em bidine sekinandin. Ma nebesa. Gelî temaşevana. Kayê got qemera ji me re dişênê bila kerem kê werê qemera ji me re bişênê. Naxwe em ê bigirin. Em ê navberekî îstirahetekê bidin xwe. Ev ji Zengan. Hevalê Ehmed ser çavan e. Ehlen ve sehlen ji Zengan ser çavan e. Ya mezin zina haram e. Em çi dibêjin û çi dibêjin. Em bê zina haram e. Ew çi tiştekî dî dibêjî. Ev apocan. Kam? Merhaba ji ser xalê Seyda. Merhaba, ehlen ve sehlen. Ser çavar hatî. Serê çav neyêşê. Çawa baş inşallah. Baş Xwedê ji te razî be ama wî jî baş. Wala çano bir türlü çê nedbû ya gom balamış bibin. Wa ser çavar ehlen ve sehlen. Va çêbû. Sağ be. Wa xalo ez ji te tişkî pirsim ya ev birkî min engellî tu zanê. Îja perê wî hene henin mesela banqê de acaba mesela zekat lê dikeve nakeve. Are wala zekat lê dikeve kî dê bila welew zarok jî bê. Zarokî nebalixbûyî jî bê perê wî hebin zekat li perê wî dikeve. Ha û seqet jî bê Xwe Teala şîfayê jê re bişênê Xwe Teala sebrê bidê wa. Xwedê ji te razî. Wala zû dî yanî çend salê wilo hîç zekatê nadê te dî. Evî sal du sal cem min e Zekata zekata wa salê ku nedayî jî divê ku derxê wala. Wala. Ha go 75 Ev mehkeme çik dike de niza be me çawa bikin ya. Tey perê wî taqîb dikin ya. Ha. Ez jam go niza be me çawa bikin. Ez war bêjim ez çawa bikim gune ez zanim. Ya ma ew pere bankê de çi dikin? Ne ê wî ne dewlet taqîb dike. Dibe gerek malê wî mesele hûn taqîb bikin işte. Yani dewamli em hesab didin mehkemeyê. Mesela bê ev qes perê wî heye, ev çûye, ev me jêr xerc kiriye, ev maye, ev wilo. Îja me wê bê çi, em ê bê zekat bidin, çilo bikin? Hûn ê çawa bikin? Ya hûn ê ez ê bêjim ez ê du milyar zekat lê ket. Tê ane du milyara hûn ê bidin û êdî peyre hûn ê du milyarê wî hûn ê hûn ê êdî jê bistên. Ya wan e tê mesela du milyar lê ket. Tu du milyara ji berîka xwe bide û êdî siba tê du milyarê wî tê bikişênê ew êdî ji te re ne. Erê. Wî zanim yani ev du salê wî li vir ez wilo te dî ez tiştê wilo ez gelkî dîqat dikim. Bele te got çi ya çî te ya nexweşa? Birê min birê min. Ha xwe te îdî rehetsizbûna wî çi ya? Wala trafîk qezası derbas kir. Ev 14 salê wî. Da xwe tala şîfayê selametî. Erê wala tala şîfa. Çend salê engellî wilo mayı. E da xwe tala xêra we jî qebûl bike wulêd mêzênên. Ji wî re jî gunhê wî pê efû dibin û meqamê wî pê zêde dibe. Bila sebir bike. Hişê wî li serê wî ye ne bilo hişê wî. Hişê wî li serê wî ye. Birê tê mesela min jêr got îro min got min got ma ez ez bixwazim em bidin çê dibê tu dixwaze em bidin got erê. Erê wilo cana bîr dibê. Erê wala min jêr got. Zikata zikata wî derxin wala. Avay, avay, he. Ave. Ave. Esselamu aleyküm. Çawanî di baş inşallah. Xwedê Teala şîfa Xwedê Teala şîfa ji te re bişênê. Xwedê Teala gunhê te pê efû bike û xêrê te pê zêde bike inşallah. Sabir bike xêreke mezin ji te re heye. Erê tu erê tu zehmetiyê dikişênê lê inşallah Li axiretê di cenetê de înşallah bi zina Xwedê tê mukafata wê bînê. Erê. Erê Xwedê ji ji me re dua bike. Ji me re dua bike duayê te meqbûl înşallah. Ero çavne ji xalo malê ave. Mêja xwe jî dike ha mêja xwe jî dike xalo. Mêja xwe dike. Ha baş e. Mêja xwe dike maşallah. Hiç mêja xwe ser xwe nabe. Bila mêja xwe bike. Baş e. Erê oğlum. Min got ez te bipirsim ula zû di oğlum min got ez ji te pirs got çik be me. Tamam xalo malê ave. Xwedê ji we razî bê, bara xweşî bê ser çavara ehlen we sehlen. Belê ser çavara. Dibê kurê min ê 17 salî û li mêj nake ma çi bikim? Ya mamê çi kim? Amê li xwe xin. Ya mezine pêxemberê İslamê dibê di heft salî de. Zarokê xwe emrê wa bikin bilmêjê. Hê di hefta de divê ku em emrê wa bikin bilmêjê. Heft. Bê çawa em bê were firavînê, were taştê, were şîvê, were çayê, were fêkî em dibakine zarokê xwe bi zorê em xwanê bi devê wa vedikin, bi devê wa vedikin. Serê sibê a pênc salî ne şeş salî ne serê sibê şeveqê em wa ji xew radikin û çantekî dine pişta wa em wa dişêne mektebê. Eynî wilo divê ku em heft salî ji bo li mêja wa jî em bisekinin di heft salî de. Serê sibê li malê divê ku em wa rakine mêj hezaroka xwe ya heft salî em rakine mêja sibê. Bê rabin mêj bikin. Bêna wele bila razê ji xwe re. Ya tuwalet di hundirû de ya. Ava germ di hundirû de pênc deqa rabê her li mêj bikên mêja sibê wê çi qewimê? Wê çavê wî derkevin. Wê seqet bibe, wê kor bibe, wê lal bibe, wê çi bibe? Dê û bav dibê na wela hê zarok e. Bê bila ji xwe re razê. Ê ya û di zarokatî de em ji wan re nabêjin, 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 nabêjin em ê bi hê zarok e û hê zarok e û hê zarok e û hê zarok e. Gava êdî bû 15 16 salî 17 salî jî tê bê bike biya te nake ya. Gere hê di hefta de tu wî bielmînî. Lê dîsa wezîfa xwe bike her tim jê re bêje. Tu jê re bêje wî di guneh stû wî de. Erê erê gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja. Ya zarok got qeweta wî pê çêbû me negotiye di heft salî de bila rojî bigire lê di heft salî de karê li mêj bikê di heft salî de bila keçik xwe binuxmênê Ji dê û bav re ferz e ku wê keçika xwe ya heft salî binuxmênin. Ev yek. Û ba bidine mêşkirin. Ya rojiyê jî ku heme bûne deh 12 salî em ê rojî jî ba bidine kirin. Nebê wele zaroka. Belê min mêja xwe terawîha kir ma ne li cem me saet li heşta eşa bang didê. Min mêja xwe terawîha kir. Erê wela cane wilo du cara ser hev destê xwe li ekrana telefonê bidin telîka xwe. Ha got yekî bi rojî bê bê hemdî xwe ne bi riza û xwesteka xwe bi vereşê rojî xira nabê. Lê ew bi qestîka teliya xwe têxê devê xwe de û bi qestîka xwe vereşênê rojî xira dibê ha. Lê ji ber xwe ve bi vereşê rojî xira nabê. Dibê nexwe şekirê min heya wa nikarim rojî bigirim ez ê çawa bikim kefaretê wî. Yaw gava bi zanibê rojî girtin ji te re zerar bê tehlûke bê rojî negira. Tê pey re 20 milyonan kefaretê xwe bidê serê rojekê. Hevalê Mêrdînî Xwedê ji te razî bê ji bo va diyariyê te. Mana Ramazanê çi ye? Ew Ramazan navê heyvekê ye. Navê vê heyva ku me tê de dibê heyva Ramazanê. Mêja terawîha jî tu karê heta bîsta jî bikê, tu dixwazê heşta bike, tu dixwazê deha bike. Keyfa te zanê. Belê êgo qemerayê bişênê mila ji me re kerem kin, qemerayê bişêne. Ya temaşevanê me çima zêde nabin? Hevalê Şefeq dibê ka. Min bike moderator. Xwedê moderator tijî bûne yanî divê waz hinek jê bavêjim. Waz te bikime moderator yanî ka ez ê kê bavêjim yanî tu weke ku ez hemû jî maşallah moderatorê me Xwedê ji wan razî bê wezîfa xwe dikin yanî. Belê çixare rojî xira dike. Hevalê min sêbînî kerem ke were. Hevalê min sêbînî. Temaşevanê te taqîpçiyê te hezar çêbûbin kerem kam. Dikarê werê weşana zindî lê belê taqîpçiyê te ne hezar in tu nikarê werê. Hevalê Mehmed Evîn. Kerem ke were weşana zindî. Taqîpçiyê te hezar ev ê çênebûne. Hezar çênebûbin tu nikarî werî weşanê. Hevalê Faîqê Aqsoy ser çavara Xwedê ji tazîmê rehma Xwedê li dê bavê te. Hevalê Muhammed Evîn gemiya Hezretî Nuh li Bêmalkûdê sekiniye. Westeqerre alel cûdî. Dibê li ser çiyayê Cûdî sekinî. Belê hevalê Umer ilim ji Hezexê got sohbeta me qut bû erê wele sohbet qut bû çima qut bû nizanim ya. Hevalê Muhammed Evîn ne temaşevanê taqîbçiyê te 400 a. Tu nikarî werê weşana zidî. Rast e Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Fatîma got nefsa xwe xilas ke yanî îmanê bêne taat û îbadet û emelê salih bike lê ez nikarim te xilas bikim. Gava tu îmanê newênê ez nikarim te xilas bikim. Erê hevalê Umer kerem ka were weşana zindî kerem ka kamera ji me re bişêne. Hevalo 47 kerem ka kamera ji min re bişêne. Hevalê Muhammed Evîn ji Sêrtê. Adnanê Mêrdînî kerem ke nama kî tê Kamerayê bişênin. Hevalê Nîhat dibê îlacê qelb dixwê an jo bûye ma çawa ye? Ya ev xwe zanê. Belê ser çawa hatî kerem kam. Selam aleyküm hevalê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawa başî. Baş can sabê tu çawa nî? Baş inşallah. Sabi Xwedê li we razî be elhamdulillah. Baş im çok şükür. Belê. Hûn çawa duruma baş e? Baş razî be elhamdulillah. Ka yekî pirsa kiriye cava wî bidim ez ê li te vegerim inşallah. Ana dibê dayika min dibê qelb pê re heya û îlacê qelb dixwê û çar cara jî wilo an jo falan bûye ma karê rojî bigirê an na. Ya wextê ku rojî girtin jê re zerar bê, tehlûke bê, nikarbê bila negirê. Û wextê ku karbê bigirê bila bigirê yanî îdî ew bi xwe zanê. Yanî her nexweş bi halê xwe zanê yanî gava tehlûke tê de hebe bila negirê. Erê. Ha kerem ka heval ser çavara. Çavê te neşe spas. Dişkûdê bira. Ez li Rihayê me. Ser çavara ehlen ve sehlen Rihayê. Ez jî ji Mêrdînê Kerboranê Xelîlayê me. Mêrdînê ser çava Xwedê te razî be. Ser çavara. Erê wala. Kerem ke pirsê te hene? Pirsê min hene eva. Ê baş a. Hevalê Taceddîn Hermûk Hermûnkî ser çavarê ji bo va diyariyê te Xwedê ji te razî bê. Wa hevalek me dipirsi dibê cixareyê ku me nekşê hundirê xwe rojiya meriya dişkê naşkê. Belê rojî dişkê, nekişênê nava xwe jî rojî dikişênê. Ew tema wê çixarê di devê wî de ew tema wê duwê çixarê pîs a. Ew tam tu bikî nekî tifa mihov îdî peyre mihov wê tifa xwe daqultênê tema wê çixarê diçê. Qirka mo rojî xira dibê. Xirab. Çê nabê. Ma tê hema her carê carekê mizekerê dû tê avêl debê xwe wedê. Çê nabê. Kê nayê xilas. Erê. Hoca. Wa hoca. Çaway başî. Belê. Selam aleyküm. Başim yan saxbê. Xwedê ji tazimû çawan. Başim. Çax bî spas kirin ser çawa Xwedê xêrê Xwedê xêra te binvîse. Xwedê ji te razî bê. Manê wekî mirov dinya germ dibe, mirov avê devê xwe diwerde dîsa vet avê. Erê. Ew jî ew rojiya mirovî nakeve, ne were. Na na xira nake. Qurtek av bike devê xwe de û bavêja rojiya te xira nabê. Tamam çêve çixare xira dibe. Erê çixare xira dibe. Tehma wê çixarê. Mede tehma wê çixarê Medina ew tehma çixarê pîs a. Eynî weke tehma şekir. Ana tu şekirekî bike devê xwe de û piçikî bihelê û ew şîranî herê xwarê. Mesela tu benîşt biciwê ew şîraniya şekir herê xwarê. Wela hazir rojî xira dibê. Erê. Xwedê li te razî be Seyda. Xwedê ji we jî razî bê ser çavan re. Ehlen û sehlen. Emaneta Xwedê bi şeva te xweş be. Belê ser çavan re. Ehlen û sehlen. Xwedê ji we jî razî be. Xwedê ji we razî be. Dikata pisyarek bî yekem. Xoca. Kerem kin, kerem kerem ka pisyara xwe bika. Xoca wekî tu qurbanekê bikî xêr, tu pezekê bikî xêr. Tu mala te de bixwin, yanî xwe te, birê te, mihtaciya wan heye. Yanî çê dibe, çê nabe. Herhalê çê dibe ya wan e te got ez ê xêrekê bikim. Te xwest mevlûdekê bidê, xêrekê bikê, heywanekê te got ez ê gurênim. Ê hûn jî hinekî jê bixwin. Çê dibe? Û hûn hinekî bela bikin cîrana. Çê dibe yanî? Wisa çê dibe. Dikarê bixwî. Herhalê dikarê bixwî ya. Hoca Xwedê Teala xêrata qebîl Xwedê ji we razî bê. Pir sopasiya te dikin. Heke Xwedê ji we razî bê. rojekê pisyarek me tiştek me hebe em telefona te dikin em ji te re bêjin. Ser çavar ehlen we sehlen. Telefona min bore heye? Telefona min heye bore? Dê ka ji me re yazî ke. Ji me re bêje. Haydi. 0535 0535 Tamam. 376 376 0908 0908 Pir sopas eva xelkê Urfaya Rihayê ez xelkê Zaxo me û ev jî xelkê Mêrdînê ye. Ser çavara ehlen we sehlen. Ser Wan pir çavara. sopasiya te dikin Xwedê xêrata mezin bike inşallah Xwedê Xwedê harîkariya me her hemû. Ser çavara ehlen we sehlen. Hadi çav baş ser çavê. Belê gelî temaşevana Telefona xwe ji kesî naveşêrim. Telefona min li ser Facebookê jî heye. Li ser Facebookê telefona min heye. Qenala min e Facebookê, sayfa min e Facebookê Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Min li wê dê telefona xwe binê sayfê de nivîsandiya. Kî telefonî min dikê bila bike yanî pirsê wan hebin dikarin pirsê xwe binivîsênin gelê temaşevanan. Ez her tim jî telefona xwe dibêjim. Tiştekî min î bi dizî tune ye. 0 535 376 09 08 535 376 09 08 Erê. Hevalê Haşimê Kılıç kerem ke were weşana zindî. Gelê temaşevana. Em ê li vê dê navberekê bidinê da îstirahetekê bidine xwe besa. Mala we tev da be Xwedê xêra û qebûl bike. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.